سلااو ڕۆژ باشی وار باشە من چەند نوچی هەنێ مەژوار ئامادەکردنە دخوازم پێشکەش بکەم پێشی ئەم بچن ڕۆژەبای کوردستانی لێ دەری هوزانم بەقاسی 400 ئێسیرێن کوردان دە دەستێ چێتên شامێدا بوون ئەو سربەست هاتن بەردان نەها ئەو دنەوە ماڵباتê xwedanê û hewl didin hinek adaptê jiyana normal a rojane bibin hin ji wan derdikevin televîzyonan daxifin basa şahidiyên xwe dikin çi hatiye serê wan çi nehatiye serê wan li zindanan çi qas hevalê wan hene niha yek ji wan jî Şêx Mûs İsmaîl e derket Rûdawê axifî doh jî me basa hin şahidiyên din kiribûn lê gelek bandor li mirovan dike li zindanê çawa tî û birçî hatine hiştin çawa îşkence li wan hatiye kirin çi qas hevalê wan wê dirêne çawa karibûne agahî ji derve bigirin dibêjin çeteyan her roj zexteke psikolojik li wan dikir digotin êdî Kurd nemane rojeva nemaye her tişt xilas biye pergala we sêr û bin biye hin însanên me ê sivîl dihatin ji derve dixistin bin çavan ew dihatin cem me qismek agahiyên ji derve ji me re digotin wekî din dibê haya me ji derve tune bû paşê jî em ê behsa şahidiyên Mihemed Öcalan bikin niha Mihemed Öcalan tim diçe İmraliyetê tiştên ku hûn ji heyeta İmraliyê nabihîsin hûn dikarin ji Mihemed Öcalan bibihîsin ev balkêş e ka em binerin çi dibêje di derbarê Dem Partiyê de çi dibe di derbarê Rojavayê Kurdistanê de tiştên hinekî cuda ne yani normal ka ev jî hinekî helwesta heyeta İmraliyê dixe nava şik û gomanan çima tiştê ku Mihemed Öcalan tîne derva çima tiştê ku heyeta İmraliyê dibêje hevûdû nagirin em hema dest pê bikin hevan Şervanê YPG İsmaîl Şêx Mûs piştî sê mehan ji girtîgeha hikûmeta Sûriyê hate azadkirin hat berdan çîroka girtina xwe dibêje şert û mercên giran ê li zindanê dibêje di weşanekî Rûdawê de ev yek eşkere kir Şêx Mûs beyan kir ku hikûmetê bawekî sîstematîk sivîlên Kurd ji kolanan digirtin da ku di pêvajoya danûstandinê de hejmarekê girtiyan zêde nîşan bide li ser masê ji bo ku destê xwe xurt bike bibêje ew qas însan di destê me dane di dema şer de me ew qas însan dîl girtine helbikê derewe ne di dema şer de lê ji nava kolanan însan dixistin bin çavan anîn duê derê dixistin zindanan ew qas yani însanan weke çi dibêjin weke rehîne yani rehîn digirtin însanan weke dîl weke esîr nîşan didin hûzana statûan ji hev cuda ye tu însanek weke rehîn digirî li ser masê tu dixî bazariyê îşkence heye wekî din İsmaîl Şêx Mûs dibêje girtina wan ne di encama şerekê de biye piştî rêkeftinekê piştî lihevkirinekê vekişînê ya li herêma Dêrhefrê ev rûdaye wê demê ew hatine girtin yani behsa xıyanetê dike me li gorî talîmatên hevalên xwe fermandarê xwe dibe me xwe vekişand em li benda erebê xwe bûn ku erebe werin em lê swar bin em biçin Qamişloyê me wisa xwe hazir kiribû yani derdê me ku em şer bikin tune bû lê belê hêzên hikûmeta Sûriyê li wê derê hema em dorpêş kirin çekê me ji me standin û em xwe re binin li gorî gotina wî di wê komêdê bi qasî 105 şervanên YPG hebûne hemû birine girtîgeha siyasî ya li Helebê Şêx Mûs behsa muameleya xirab ya hêzên ewlehiya giştî ya Sûriyê jî dike yani behsê ke çawa çeteyan li wan dane ew îşkence kirine sê mehan her roj îşkence li wan hatiye kirin ha îşkenceya fîzîkî ha îşkenceya psikolojîk şervanê YPG behsa YPG jî dike divê gelek şervanên YPG hebûn ciyê me ji hev cuda bû lê me dikaribû em xeber ji hev re bişînin şervanê YPG dibêje yani behsa cureyê îşkence dike bi xortimên kesk û bi daran li me dixistin xwarina me di 24 saetan de tenê nanek û hinekî ava bajan yani tiştekî weke salçeya avkî û tevê nanek ama dibe ji ber vê yekê jî divê me jî îsyan kir bi qasê 10 rojan em ketin greva birçîbûnê û gelek li hevalê xwe difikire yani rica dike siyasetmedarê me derva rêveberên Rojava hemî Kurd dibe însanekî me di hundir de nehêlin çi dibe bibe ji bo serbestiya wan bikeve nava hewdanan
Tabii van şertan jî Şeyh Mus beyan dike ku moralê wan gelekî bilind biye. Li dijî van kiryaran greva birçîbûnê jî pêkanîne demekî bi qasî deh rojan. Yek ji aliyê herî balkêş di gotinên Şeyh Mus de dibêje girtina sivîlan. Behsa wê dike. Şeyh Mus beyan kir ku hêzên hikûmetê sivîlên Kurd ji kolanan kom dikirin, ji sedî nodê wan sivîlên Kurd bûn. Sivîl çima digirtin, di dema danûstandinê de müzakereyên li ser masê de hêjmara girtiyan zêde bikin, li hember esîrên xwe yên cem aliyê din bikaribin biguherîne. İsmail Şeyh Mus da zanîn ku ji wê koma 105 kesî tenê nêzîkî 5 kes hatine azad kirin. Hêjmareke zêde ya şervanan di nava şervanên jin yê pejê de jî hîn di girtîgehên Helebê de di hûjreyên takekesî de girtî dimînin. Bahs kiribû 105 kes komawan hatine girtin di dema şer di wextê ku li benda otobûsê xwe bûne ne di nava şer de. û ji wan aniha hetanha 5 kes hatine berdan, 100 kesê de hê jî di hepsê dane. û şervanên jin jî hene di nava wan 100 kesan de. Ew jî aniha di hûjreyên yek kesî de têne girtin. Şervanê YPG Şeyh Mus wekî din bang li aliyên eleqedar dike ku ji bo azadkirina hemû girtiyan bi lez gavan bavêjin. Vaya wê bidome. Mesela me ya Rojava wê hê pir were nîqaşkirin ama em bawer bikin em li bendê bin ku sibê du sibê atmosfera siyasî ya li rojata navîn wê biguhere, Kurd wê ji nûva li Rojavayê Kurdistanê bi ser kevin. Kurd wê nesekin bi vî şeklî. Yani ew hêviya me ne tenê ew pozisyona esîran û helbesta esîran e. Mesele ne ew e? Milletê me yê Rojavayê Kurdistanê ev 14 salin fêrî azadiyê bûne, destkeftiyên mezin bi dest xistine û wisa ez bawer nakim zû bi zû müsaade bikin ku ev destketiyê wan ji dest biçe û teslîmê wan çeteyan bikin. Yani nabe yani. Em zanin di rêveberiya Şamê de wê qirara me tune be, wê tu hikmê me tune be. Lê qe nebe li herêma xwe em bikaribin bi serê xwe bin azad bin. Yani Kurd wê xwe nîşan bidin. Îro sibê, du sibê firq nake yani. Ez zanim. Merov hîs dike yani. Hêza deryayî ya Supayê Pastaran ya Îranê dîmenên çavdêriya dronî ya Tegama Hurmuzê belav kir, ragihand ku hemû çûyîn hatin dibin kontrola Îranê de ne. Hûn zanin doh û îro hevdîtin çêbûn li Pakistanê, hevdîtin îro bidawî bûn, heyetên her du welatan vegeriyan malên xwe li ser hin meseleyan nakokî çêbûn nava wan da li hev nekirin. Aniha jî agirbestekî heye lê çi qas tê pêkanîn em hê nizanin. Ev agirbest ji bo 2 hefteyan bû lê her kelî dibe ku şer ji nûva dest pê bike. Yani destê her du aliyan jî li ser tetikê ye. Divê naverê de li rojata navîn li hevkirinê nû çê dibin. Yani kampên şer hinekî mesela Erebistana Suudî û Pakistan aniha hatine cemhebûdû peyman imzê kirine, rêkeftin. Aniha bûne yek. Her du welat li ku derê bibin hedefa êrişan her du hevûdû diparêzin. Yek perêwanzê de heye, êdin jî çekî wan ê atomî heye, yan jî eskerê wan hene. Pakistan. Erebistana Suudî nikare xwe biparêze. Pere heye lê esker tune. Pakistan jî normal dewlemend e ama milletê Pakistanê perişan e, pir feqîr e. Ha Pakistan ha Afganistan. Ji aliyê çekdarî ve bihêz e. Dostên qedîm ê dewleta Tirkiye ye Pakistan. Ji bo wî em heme xwe xweş nekin. Hêza deryayî ya Supayê Pastaran ya Îranê şiyariyeke tund da hêzên biyanî got her cure liv û tevgera xelet wê dijmin di nava tengavê de rûbirûyê bahozeke ku jer bike. Bê me nekevin nava liv û tevgerê em ê bombe bikin. Di wê manî de dibêje tengava Hurmuzê re bê destûra me derbas nebin. Tabii ev geşedan piştî wî yeketiyê ku Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku danûstandinên li gel Îranê yên li Pakistanê bi ser neketine. Trump dîsa gev xwar ku ew ê şaristaniya Îranê bi temamî têk bibe. İran li hember vê yekê teqez dike ku ew ê rê nede tu keştiyeke leşkerî di tengavê re derbas bibe. Halbikî
دوجی ایروجی امریکا ادعا کربو کو کشتیوان عسکری دوی دره را درباس بونه آرمانج اوه کو ماینین دبنی آویده در بخن وان بخن بن کنتروله yani denga ve hürmüzü pak bakın jim mayına ama paşe ku İran'ı ev derev derxis dibe tişteki usa tüneye Amerika ne hatiye herebe ya çima radmin jehudura usa derevanıkın ne balkeşe devin haberi de hevanno Arabistan'a Suudi ve Pakistan'ı rekeftina parasını imza kirin. Ev çiye Arabistan'a Suudi ve Pakistan'ı da çi heye. Mesela de peymana onda çi heye. Her erişa li ser yekî jwan wekî erişa li ser yê din tê hesibandin. Jaliyê parastin hêve bûne yek dewlet. Acaba merû nikare di navara perçeyên Kurdistanê de tiştekî wisa çê bike? Ya em jî tim xwat fikirin ya. Par İsraîlê êrişê rêberên Hamasê yên li Qatarê kiribû. Zanin Qatar yek ji hevalbendên sereke yên Amerîkayê ê İngîltereyê. Lêvaya çi derxist holê? İsraîl wextê ku êrişê Qatarê bike, li wê derê rêveberên Hamasê bikuje, tê wê manê ku sibê dusbe li nava Erebistana Suudî jî êriş dikarin çê bibin. Li ser hin nextên ku hêzên derva li wê derê ne. Erebistana Suudî vê yekê naxwaze. Yani Erebistana Suudî baweriya xwe ya ji bo Amerîkayê wenda kiriye. Baweriya ji bo İngîltere wenda kiriye. Peymanên bi wan re êdî tam wê têr nake. Ji ber vê yekê dîsa berê xwe daye Pakistanê. Çima Pakistan? Ma ew xwasa bihêze gelo Pakistan. Mesela tenê hefteyekî piştî wê êrişa meşhûr ya İsraîlê ya li ser Qatarê ku têde Hamasî hatibûn kuştin, Erebistana Suudî rabû wekî hevalbendekê din yê Washingtonê rûyê xwe zivirand rojhilat. Yani rêkeftinekî parastinê a hevbeş imzekir li gel Pakistanê. Pakistan yekane dewleta Müslüman e ku xwedî çekên atomî ye. We goterê ji ber vê yekê ye. Yani tu ji aliyê çekê atomî ve hey, tu ji aliyê çekdarî ve hey, ê min jî perê min heye, were em bibin yek, em bikaribin xwe biparêzin. Roja 17 îlonê sal 2025 sala borî. Prensê Erebistana Suudî Mihemed bin Selman û Serokwezîrê Pakistanê Şehbaz Şerîf rêkeftina parastina stratejîk ya hevbeş mor kirin. Ev yekemîn rêkeftina bi vî rengî ya Erebistana Suudî li gel hêzeke ne Ewropî. Cara yekemê Erebistana Suudî peymanekî mor dike bi hêzeke ne Ewropî re. Li derveyê sîwana ewlehiyê ya Amerîkayê hatiye kirin. Giringiya wê ew e ku hêzeke mezin ya aborî û petrolê Erebistana Suudî bi hêzeke atomî yani Pakistanê re dibin yek. Ev yek êdî ew denge hevsengiyên li rojhata navîn diguherîne. Yani dikare biguherîne. Erebistana Suudî ji gotina Amerîkayê derdikeve nakeve ew meselekî din e. Em tam hê nizanin. Lê li gorî rêkeftinê ev her du welat girêdayî van xalan e. Girêdayî çi ne? Yek parastina hevbeş di dema êrişên derve de. Kî dikare êriş bike ji derve? Parastin hevbeş e. Bi hev re dikeve nava hereketê. Ya duyem mesela istihbaratî, mesela perwerdehiya eskerî, kirîn û firotina çek û sîlahan balafiran da divê em bi hev re tev bigerin. Baş e? İstihbarat û malzemeyên eskerî de em dîsa yekin dibe. Sisê dabînkirina hêsankariyên lojîstîk ji bo hevû du. Di meseleyên lojîstîk de jî ew jî mesela kirîn û çek û sîlah da her tiştê ku şer parastinê eleqedar dike dibe di van meseleyan de di temînkirina van de di garantîkirina vana da dibe em bibin yek ya din jî sîwana atomî û xetên sor. Niha bi qasî du sûd eskerên Pakistanî li Erebistana Suudî ne li wê derê hem perwerde dibînin hem perwerde dikin hem di Palastinê de ne di nava xebatên sîxuriyê de ne
hema ji bo askeriyê çi bi wî dikin rêl bergirtina klasîk divê hevehengiya de operasyonên bejayî deryayî û asmanî û parastina mûşekî de herçend bawekê fermî nehatibe ragihandin jî ev rêkeftin zemînê xweş dike ku Erebistana Siûdî bikeve bin sîwana atomî ya Pakistanê. Tekiliyên leşkerî yên Erebistana Siûdî û Pakistanê vedigerin salên şestî yên sed sala borî. Di dema şerê yekem yekendavê de sal 1991 hêzên Pakistanê tevlî parastina sînorên Siûdî bibûn, yani xuyaya tekiliya wan pir kevne. Wezareta Parastinê ya Erebistana Siûdî dorabû hêzeke leşkerî ya Pakistanê pêşwazî kir. Ev hêza Pakistanî ji balafirên şer, balafirên piştgiriyê pêkite. Wezîrê Parastinê ya Erebistana Siûdî Xalid bin Selman di vê derbarê de got, Erebistana Siûdî û Pakistan her tim û heta dawiya dawî ebedî di yek sengerî de ji bo xwe biparêzin li hember êrişan ew ê bi hev rabin. Ê li ser xêrê be. Di vê naberê de navbera dewleta Tirkiye û Pakistanê gelek baş e lê ne Erebistana Siûdî. Bi Erebistana Siûdî re nakokiyên dewleta Tirkiye heye. Lê bi Pakistanê re na. Gelo mümkün e sibê dosibê Tirkiye jî tevlî wan bibe. Pakistan dikare bi Erebistana Siûdî re li hev bike û Tirkiye jî tevlî wan bike. Vaya mümkün e. Çünkü anha sala pêşiya me pir tişt dikarin biguherin hevanla. Amerika dikare ji NATOyê derbikeve, Tirkiye dikare ji NATOyê were avêtin, yan jî nikare were avêtin lê belê NATO bêkêr dibe. Tirkiye dikare bibe hedefa êrişan. Ji anha va ji xwe re li hevalbendan digere. Tirkiye wê xirab bibe. Wisa namîne. Niha em derbasî meseleya ev peyam, mesajên ku ji İmralî hatin ji bo Rojava çine hevana. Zanin heyetek heye, heyeta İmraliye ya Dem Parti'ye dibêjin. Ev bi qasî sal û nîv e diçin İmraliyê tên, hin peyaman tînin derva û 5 saat hevdîtin çêdibe, tu nêrî bi qasî 2 deqe peyam dane û xilas. Tu tiştekî ji miletê me re nabêjin. Çi dibe, çi nabe, di derbarê qedera me da çi biryar têne girtin, bi dewleta Tirkiye re em çi dikin, çi nakin, tiştekî ji derve re nabêjin. Lê em dibînin rewşenbîrên dewleta Tirkiye, rojnameyên dewleta Tirkiye li gorî xwe her tiştî dibêjin. Ew dizanin çima haya wan ji tiştan çêdibe, çima haya me çênabe. Mesela Rûşen Çakır doh derketiye dibêje Abdullah Öcalan ji Dem Partî xwestiye ku biçin Selhedîn Demirtaş îxna bikin ku were tevlî siyaseta sivîl bibe. Mêrî girtiye de hepsê de ye. Kewa were berdan. Divê yek ji şertê vê pêvajoyê ew be ku Selhedîn Demirtaş were berdan pêşî. Em zanin li derva mala Selhedîn Demirtaş xirab kirin. Van siyasetmedarên me, van kesên ku ziqûm fehm nakin ji siyasetê, mala Selhedîn Demirtaş xirab kirin. Gotin û qala, gotin ji hedê xwe derbas kiriye, gotin baş e di hepsê da ye û bila di hepsê da be û baş e ku nizanim tiştê ji xwe mezintir dike û tiştê ku bûyî nakeve dike û tonkî heqaret lê kirin. Siyasetmedarê me yê Kurda. Anha wê çawa be? Selhedî jî mala ji xwe re ma di hûjreya xwe ye, di hûjreya xwe de, di zîndana xwe de ji xwe re raza ye, li wê derê ye, tevlî siyasetê aktif nabe. Tişt naşîne derva, peyama naşîne derva. Yani derbarê pêvajoyê de tiştekî nabêje. Dibêje hûn çi dikin bikin, ji xwe re bikin yani. Madem Musa ye, madem paşnavê me Tirkiye ye, de ka li gorî wî tev gerin. Yani ez bi xwe ji xwe re di hûjra xwe de raza me. Çaya min heye, ketila min heye, ava min a germ heye, xilas bes e, ji min re bes e. Min emrê xwe herî xweş divê zîndanê de derbas kiriye. Anha jî Rêzdar Abdullah Öcalan bi qasî ku dibêje ez nizanim. Rûşen Çakır tekîlê wî bi dewletê re çi qase, bi mîtê re çi qasî agahiyan ji ku derê digre ez nizanim. Lê ji me re nehatiye gotin. Ji derve re tiştekî nehatiye gotin. Em tenê ji xwe re tişta dibihîzin. Ya çapemeniya me tune ye, rojnameyê me tune ne, milletê me Kurd heq nake tiştekî bibîse. Ya tişt di dereqê qedera me de tiştê gotin. Madem di derbarê qedera me, sibe roja me de tê gotin tişt,
ما حقی me tune em bibihîsin, heqê me tune em di gotina bikin. Elbet heye. Madem hûn sibê heta êvarê behsa demokrasî dikin, demokrasî, esasê demokrasî ew e ku biryar ji aliyê gel ve were dayîn. Raya gel were girtin. Ew tişta ku qerara gel têda tune be, raya gel têda tune be, vir ku vala ye, mana xwe tune ye. Hûn ji xwe re bi xwe biryaran digirin, bi xwe pêk tînin. Mesele dibe hûn gel îqna bikin. Biçin ber lingê gel. Ev tevger, tevgera gel e. Ve goterê ji aniha di vê çarçovê de ez dixwazim cihê bidim şahediya Mehmed Öcalan. Ji ber ku Mehmed Öcalan Kurd e. Xwedî hestên kurdewariyê li ser xeta netewî ye. Merû di çavê wî de hîs dike, di tona dengê wî de hîs dike dibîne. Merû dibîne, dilê wî dişewite, dem partî rexne dike. Li komelê me, li saziyê me li Ewropayê jî, li di nava dem partiyê de jî, sibê heta êvarê her tişt bi Tirkî tê gotin, Kurdî nemaye. Veya çi dike? Mehmed Öcalan aciz dike. Çünkü em zanin însanekî welatparêz e. Weke her welatparêzî ew jî aciz dibe û îsyan dike. İsyana xwe aniye ziman. Maşallah Dekak hevalê me rojnameger çûye pêra röportaj çêkiriye. Wê rojê çarê Nîsanê rojbîna wî bû çûye Amarayê. Ew ji li wê derê bû. Pêra hevpeyvînekî çêkiriye. Hevpeyvîn nû derket. Pir xweş taxife yani. Yani tiştê ku em ji heyeta İmralî nabihîzin dibêje. Di derbarê Rojava de jî. Mesela dibe Öcalan ji min re gotiye here Rojava re bibêje. Vana xwe hazir kirine. Êrişî we dikin. Şam, dewleta Tirkiye weke sandwîç we tune bikin. Ew li we bixin. Haziriyê xwe bikin. Protokol îmze bikin. Bi kîjan hêzara dibe bila bibe. Wextê ku dibe bi kîjan hêzara dibe bila bibe, yani êdî hûn fehm bikin. Yani İsraîlê, Amerîkayê fex nake. Yani bara li hev bikin. Bi şiklekî tedbîrê xwe bigirin. Çi bike yani ji hepsê re be bi xwe biçe parastinê bike ne wisa ye. Ancak dikare bi rêya Mehmed Öcalan tişta bişîne derve. Baya normal e hevalna. Îja ka ez cî bidim van mesajan hevalê ku godar nekirine em bi hev re bixwînin. Çünkü ez ê tevahiya röportajê bu ara parve bikim hevalna. Binêrin. Paşê jî ez ê cih bidim dengê wî. Zekî Gül çi dibêje? Yani ez jî divê qenaetê de me ku Rêzdar Öcalan di derbarê Selhedîn Demirtaş de tiştê xirab nabêje. Negotiye jî. Lê însanên ku ji Selhedîn Demirtaş hez nakin, her tiştî dikarin biafirînin û bibêjin û fesadî bikin. Lê însanên li derva hevanno, însanên li derva ez bûme şahid, însanên ku qaşû di nava siyasêtê de ne, li derdora me ya, li Ewropayê jî heqaretên mezin li Selhedîn Demirtaş dikin. Nexweş e. Nexweş e. Selhedîn Demirtaş serokekî jîr ê milletê Kurd e. Di 40 salên dawî ê siyaseta legal a Kurd de belkî nimet, belkî berhemê herî girîng e di nava vê siyaseta sivîl de. Kesayetiyekî derketiye. Berhema vê siyasetê ye. Yani pir tiştê me berhema vê siyasetê ye. Eger îro em dikarin rabin di vê derê de kanalekî televizyonê ve bikin, YouTube ve bikin, bu ara van tiştana par ve bikin. Ev jî nimetên encama vê têkoşînê ye. Elbet wisa ye. Selhedîn Demirtaş însanekî baqil e, jîr e, li ser hemdê xwe ye, hunermend e, aliyê wî herî xweş. Ji hunerê, ji estetîkê, ji edebiyatê fehm dike, ji xîtabetê fehm dike, ji medê. Yani pir alî wî hene ku wî dike dikare bike serok. û enerjiyekî wî pozîtîv heye. Ya zane bikene, ew bes e. Zane bikene, zane henek bike. Çünkü însan e. Qet nebe însan e. Ev baş e. Em xwedî li Selhedîn Demirtaş derbikevin hevalna. Ji kerema xwe re ya vê derê Zekî Gül behs kir lewma dibêjim. Yani elbet wisa ye. Sibê du sibê dikare derkeve derve jî. Yani ez hêvî dikim di siyasetekî de cih bigire ku temamî li ser xeta netewî be li gor menfaetê milletê Kurd be.
باشه ام آنها جی دیدن هفپیوینا کو ماشالله دکاک لسر ناوی روداوی به محمد Öcalan را چه گیریه. Mehmet Öcalan nezîkî 2 salan ji birayê xwe Abdullah Öcalan biçûktir e. Bi tundî rexne li berpirsên Dem Partiyê digire. Ev nivîsa Rûdawê ye ji were dixwînim di vê navberê de. Mehmet Öcalan diyar kir ku ziman û xebata wan a siyasî ne bi Kurdî ye. Xebata Dem Partiyê ne bi Kurdî ye. Kurdiya wan tenê sê peyvin, merheba, sersera, serçava. Pişra dest bi zimanekî din dikin. Mehmet Öcalan destnîşan kir ku wî rasta rast rexne li rêveberên Dem Partiyê girtine û ji wan re gotiye we em nekirin Kurd, we em kirin Tirk. Dibêje xema wan ne Kurdistan e. Eger xema wan Kurdistan biya, wan ê bi Kurdî biaxifiya, yên Dem Partiyê sond xwarine her tiştê xwe bi Tirkî dikin. Karê wan 24 saetan ev e. Tirk car caran wan digirin dixin bin çavan. Ez bêjim bê mane ye. Çima wan dixin bin çavan? Çima wan davêjin hepsê? Ya ji xwe di xizmeta we dane, îcab nake wan bavêjin hepsê. Heqeta rexneyên giran in. Rexneyê giran in, ev jî ceseret dixwaze. Rêzdar Mehmet Öcalan, tamam. Di vê naberê de Ömer Öcalan, wekîlê Dem Partiyê Kureyî ye. Hevpeyvîna maşallah dekak a bi Mihemed Öcalan re piştî pirsê wisa bersiv dide. Tiştî ku min bi çavê xwe dîtiye û bi guhê xwe bîstiye, di 6 mehên dawiyê de me 3 caran hevdîtin pêkanî li İmraliyê. 24 saetan dibêje ez pirsgirêka Kurdan çareser bikim. Hûn bi rehetî diçin û tên vê derê, saatek 2 saetan em danûstandinê dikin, lê di mêjiyê min de vê dawiyê 4 hevalê din jî li cem min in, em bi hev re dem bi dem civînan çê dikin, em dibêjin em ê pirsgirêka Kurdan ka çawa çareser bikin. Wekî din bi tu tiştekî re ez mijûl nabim. Veya Rêzdar Abdullah Öcalan dibêje. Yani hûn dibê tên vê derê saet û 2 saet ez wara hevdîtin pêk dînim ama 24 saetan hiş û aqlê min li ser awayê çareseriya pirsgirêka Kurd e. Öcalan gotiye eger Kurdekî Kurd be, di mala xwe de bi zimanê xwe bi Kurdî diaxife. Eger Kurdekî bi zarokê xwe re bi Kurdî nepeyve, siyasetê bi Kurdî neke, ez ji vê yekî bi tu away ez nerazî me, ez vê yekî qebûl nakim. Ez ê behsa vê dawiyê bikim. 3 caran ji bo pirsgirêka Kurdan, hem jî ji bo pêvajoyê ez çûme İmraliyê. Got binêre. Bila herkes vê yekî baş bizanibe. Em 5 salin bi Tirkiye re her tiştî dikin. Yani behsa gotina şer nekin, yani me hevû dikuşt, me şer kir, me hevû dibiranî, me her tiştî kir. Ji bo çi bû? Ji bo ku hebûna Kurdan qebûl bike. Lê Tirkiye hebûna Kurdan qebûl nake. Binêre. Her zimanê qebûl dike, lê hebûna Kurdan qebûl nake. Veya Abdullah Öcalan dibêje. 3 caran li ser hev got û cara dawî jî ev got. Divê ji niha û şûn ve Kurdên ku li Kurdistanê li her derê siyasetê dikin, li ser saziyê xwe bi Kurdî binivîsînin, di civînê xwe de Kurdî biaxivin, li ku derê dibin bila bibin, her tiştê xwe bi Kurdî bikin. Bi zarokê xwe re bi Kurdî biaxivin. Ji ber ku dewletê ziman û çanda Kurdan qebûl kiriye. Mecbûr maye qebûl bike. Divê em jî van şertan êdî bikar bînin. Em jê fayde bînin. Divê em jî di vê jiyana xwe ya rojane de vê yekê bicih bînin. Madem ki dewleta Tirkiye gotiye em zimanê Kurdî qedexe nakin, divê em giranî bidin serê, bombardıman bikin, heta dawî zimanê xwe bikar bînin di her sazî û dezgehê de. Hevan notî ez bi du gotina bêjim. Eybireta herî mezin ew e, em behsa Bakurê Kurdistanê nekin. Ya Orta Ewropa ya li vê derê li Ewropayê hûn piştî tekoşîna 5 salan hûn radibin perêvî milletê digirin, hûn malperên bi Tirkî ve dikin. Yani çawa hiş û aqilê we digire. Ama hevalê me dikin. Piştî tekoşîna 5 salan hûn qaşo ji bo dawa Kurd û Kurdistanê derketina rê, hûn radibin televizyonên Tirkî ve dikin. Kurdekî dikare veke? Na. Normal ya divê tu televizyonê Kurdî vekî, malperê Kurdî vekî, kanalên Kurdî vekî, ama tu vê nakî li Ewropayê, tu hemî dixî Tirkî. Çima? Tu bi Tirkî çi didî milletê Kurd ya? Ya dawa milletê Kurd du gotin e.
Yani hakikaten dav doza milleti Kurd bi du gotinan tu dibêjî. Qedera xwe em bi xwe tayin bikin. Xlas. Mesela Kurd sırf ev e. Tiştekî din tune. Milletê Kurd siberoja xwe bi xwe tayin bike. Xlas. Wekî din Kurdî biaxife, Kurdî bijî, mektebê Kurdî veke, kesî pêşîl te negirtiye. Ama tu terî malperê Tirkî vedikî, televizyonên Tirkî vedikî, bi dehan rojnameyê xwe hemî bi Tirkî çêdikî. Çima ya? Çi heqê te heye tu zarokê me, ewladê me mecbûr bikî ku Tirkî bixwîne, bu Tirkiya xwe ya qirêj, a pîs. Çima tu min mecbûr dikî ez rojima te bigirim û Tirkî bixwînim ya? Çima tu min mecbûr dikî ez kanala te vebikim û Tirkî bixwînim ya? Ya ez vê derê YouTube çê dikim, YouTube. Ji me re nûçe lazim e, ne? Normal ji bo ku ez ji we re nûçe pêşkêş bikim, nûçe lazim e. Ez diçim dikevim malperan, malperekî Kurdî nabînim ku ji nûçe jî kopî bikim bînim ji we re bixwîne. Hemî Tirkî ne. Bi perê Kurda tê kirin. Pir acizim. Ji ber vê yekê Rêzdar Abdullah Öcalan jî aynî tiştê dibêje. Hakikaten aynî tiştê dibêje. İnsanên ku aniha sibê hetayê varê pesnê Rêzdar Abdullah Öcalan didin tev derewa dikin. Eger ew xwasa jî hez dikin, ew xwasa gotinê wî tînin cih, bila rabin hemî sazî û dezgehên Tirkî ne bila qapat bikin, bila bigirin û tenê cih bidin yê Kurdî. Madem wisa ye. Nakin. Nakin ji ber ku durûtî dikin. Ya çi heqê we heye ya? Ya dibe sê cara li ser hev û cara dawî jî dibe got divê ji nehopê ve Kurdên li Kurdistanê Kurdên ku li her derê siyasetê dikin, her derê yani li Ewropayê jî li ser saziyê xwe Kurdî binivîsînin, di civînê xwe de Kurdî biaxivin, li ku derê dibin bila bin her tiştê xwe bi Kurdî bikin. Bila zarokê xwe re Kurdî biaxivin, ji ber ku dewletê ziman û çanda Kurdiyê dî qebûl kiriye, divê em jî vê yekê di jiyana xwe ya rojane de bi cih bînin û pêk bînin. Me car caran ev yek ji Dem Partiya re jî gotiye. Ji parlamentera re jî gotiye. Me ji şaredariya re jî ji ê Kurdistanê qayyûm nehatiye ser serê wan. Divê me ji wan re jî gotiye. Herkes hînî vê tiştê bûye. Hem şaredarên me hem parlamenterê me. Sê tiştan te nedibêjin. Merheba, bi xêr hatî, ser sera ser çava. Başê Kurdiyan xilas dibe, radibin dest bi zimanekî din dikin. Yek însanekî tenazül nake ranabe Kurdî fêr nabe ya. Hinek şerm bikin ya. Zimanê Kurdî qedexe kirine nava xwe de. Dibe min ev yek ji serok re jî got, serok jî erê kir. Ez şahidim. Mehmed Öcalan dibêje. Min di 27 salan de bi goyê xwe bîst, bi çavê xwe dît, ji gotina serok jî min anî ji wan re got. Kurdê me yên li vê derê, saziyên me yên demokratîk, siyasetmedarên me hevalekî 32 salan jî di zindanê de bû ew jî hebû li wê derê. Şahid e, min got. Min ji Dem Partiyê re got. We em nekirin Kurd, we em kirin Tirk. Gotin tu gotinekî pir giran ji me re dibêjî. Min jî got rast e. Erê, rastiya me ev e. Ez ji bo tevgera zindanê nabêjim. Lê tevgera Dem Partiyê, DBP, Saziyên Demokratîk ji vê yekê berpirsin. Vê yekê agir bi hundirê me xistiye. Mehmet Öcalan çima behsa agir û kezeba xwe dike. Dilê wî dişewite. Çünkü ew nava meselê de dibîne. Vê yekê agir bi hundirê me xistiye. Dibêjin em bi serok rane. Dibêjin em gotinê serok bi cih tînin. Ne rast e. Tu awayê gotinê serok bi cih nayînin. Çünkü ez zanim serok ji min re çi gotiye û min ji derva re gotiye pêk nayînin. Bila kes li qusurê nenêre ez naxwazim vê yekê bibêjim. Ên li derva û behsa Rûhayê dike. Niha siyasetmedarê me yê li Rûhayê dibe ez hinek behsa wan bikim. Bajarekî mezin e dibe. Metropola Kurdistanê ya herî mezin Rûhayê. Dem Partî ên ku alîkariya partiyê dikin siberojê li gorî xwe dîzayn dikin. Ez wan şermezar dikim. İddiayekî pir balkêş da vê jeholê dibe vana bi dewletê re dixebitin. Ez baş dizanim. Ez li Rûhayê mezin bûme. Ez her derê dizanim. Kî çi dike jî dizanim. Li vê derê tiştekî dane wan, yani dewletê tiştekî daye wan ji bo paşerojê xatirê pergalê naşikîne. Li gorî xwe dîzayn dikin.
Ez birêya weşan û televizyona we dibêjim. Ez van însanan şermezar dikim. Ev nerast e. Kurd vê yekê heq nakin. Kurdan berdêlên pir mezin dane. Li her derê dane. Li Rojava dane, li Başûr dane, heta li Rojhilat jî dane. Aniha hê jî berdêl didin. Heta niha jî ev didome. Lê Kurdên Bakurê Kurdistanê û saziyên wan ê demokratîk Kurd azad nekirine. Ez naxwazim bibêjim. Lê ez mecbûrim bibêjim. Serok got em ji bo pirsgirêka Kurdan bi dewletê re danûstandinê dikin. Dewletê got me li Bakurê Kurdistanê hebûna Kurdan qebûl kiriye. Hûn çima qebûl nakin? Her tiştî li gorî xwe dîzayn dikin. Ya divê gunehe, berdêlên pir mezin hatiye dayîn, bawer bike gelê Kurd jî ji vê yekê aciz e. Qebûl nake. Yani divê vê derê de Abdullah Öcalan ji Mehmet Öcalan'a dibêje ya divê dewletê hebûna Kurdan qebûl kiriye, zimanê Kurdî qebûl kiriye. Hûn çima qebûl nakin ya? Wekî din tiştek din dibêje hevano. Niha dibê pirs maşallah dekak dipirse çima siyasetmedarên Kurd siyaseta xwe bi Kurdî nakin li gorî te? Dibê serok li ser vê mijarê gotiye min 5 salî her tişt ji bo Kurdan kir. Herkes vê yekê dizane. Çav û bedena min çûye. Dibê ji min re gotiye Mehmet. Tu bi min re şorê dikî lê dewletê 26-27 salin Kurdiya min qedexe kiriye. Lê dîsa jî Kurdiya min îro jiya te baştir e. Ev hem wekî henek ji min re got hem jî wekî rastî ji min re got. Got 27 sal ez vê derê me dewletê Kurdiya min qedexe kiriye lê dîsa jî Kurdiya min jiya te baştir e. Dibê hûn çima derva xwe pêş naxin Kurdî fêr nabin. Yani Mehmet Öcalan jî rex nekiriye. Gotiye Kurdiya xwe pêş bixin. Li cem min wekîlê Dem Partî kurê min Ömer Öcalan jî hebû. Got Kurdiya min jiya we her duê jî baştir e. Em pêvajoyê dimeşînin. Çi ji destê me hatiye me kiriye. Em ana hê jî dikin. Lê tenê bi aliyekî mesele çareser nabe. Ana ez têm ser Rojava jî hevando. Merex nekin. Ez ê dengê Mehmet Öcalan jî vê bikim. Dibê hinekî xwedî vîjdan bin. Em pêvajoyê dimeşînin. Çi ji destê me hatiye me kiriye. Em hê jî dikin. Tenê bi aliyekî ev mesele hel nabe, çareser nabe. Dibê hinekî xwedî vîjdan bin. Serok Mehmet Öcalan dibê. Serok birayê min e. Ez wî baş nas dikim. Serok 6 salê xwe ji bo vê tevgera Kurdan da. Yek malekî wî jî tune ye. Tu tiştekî wî tune li vê dunyayê de. Di pirtûka xwe de jî ji me re dibêje. Dibê min ji dayîka xwe re 4 metro caw qomaş nekir ji bo fîstanekê dibê ya. Min çi kir ji bo Kurdan bû. Lê yên ku li quncikan parvekirinan dikin dibêjin Kurd Öcalan rabiye Kurd xapandine dibê em bi tuwa wê gotinê wiha qebûl nakin. Dibê ez şehidim. Ez diçim îmraliyê têm. Ez jê dibihîsim. Dibê ê ku dibêjin Öcalan Kurd xapandine ya dewleta Tirkiye baş nas nakin ya jî Kurdan baş nas nakin. Rewşa me nizanin. Xeyalî de axifin. Herî dawî dibê serok got ji min re ji bo siberojê projeyekê me heye em dixwazin tevgera Kurdan li Kurdistanê mezin bikin. Aviya goy xwe bidin nêhevanda. Behsa projeya siyaseta demokratîk dike. Yani dişûna Dem Partî de projeyekî çawa çê dibe. Niha binêrin. Divê em her kesî tevlî bikin. Kesekî li derve nehêlin. Çima viya dibêje? Hûn zanin çend 100,000 însanên me ana hatine tasfiye kirin ji nava tevgerê. İnsanê ku ji nava tevgerê hatine avêtin ji siyaseta şer bigire, a legal bigire, li Ewropayê bigire, dîplomasiyê bigire, nava ragihandinê de çapêmeniyê bigire, bi 100,000 însanên me hatine avêtin, hatine dûrxistin, hatine tasfiye kirin ji nava tevgera azadiyê. Çima? Kî rabiye qulpekî bo me vekiriye.
ji bo menfaetê xwe, ji bo ku bi xwe bikare bi wê çerxê de feyde bibîne, însanên derdora xwe ji wê çerxê derdxe davêje. Bana însanê sextekar in. Însanekî wextê ku hevalê xwe ji xizmetê bêpar bihêle, temam, tu nava tevgerê dayî, tu hevalê xwe ji xizmetê bêpar dihêlî, ji xizmetê dûr dixî. Sextekarî. Başka ne tiştekî ye. Çünkü tu heqê xizmetê ji hevalê xwe digirî. Çünkü tu li gorî fikrê xwe tevdigerî. Halbuki fikrê her kesî ye. Ev tevger, ev millet divê guh bide hemî fikran, nîqaş hebe. Sîstema nîqaşê. A guftugûyê hebe, müzakere hebe. û encam derkeve meriv li gorî encamê tevdigere. Hevan da. Ya çima dibêjim? Anha Mehmet Öcalan behsa evê dike. Tevgereke siyasî çêdibe li Bakurê Kurdistanê. Dibe ji bo siberoja me nava vê tevgera siyasî de divê em her kesî tevlî bikin. Kesekî li derve nehêlin. Çiqas karsaz hene, çiqas însanên cuda hene. Li ser çepên Tirkan jî divê ji min re got lê ez ketim navberê. Min jê re got rast e. Em biratiya wan qebûl dikin lê bi şertê ku ew biratiya me qebûl bikin. Niha divê mesela siyaseta evê de hevando, mezinkirina tevgera Kurdan al Kurdistanê de xuya ye Abdullah Öcalan gelekî aciz e. Ku însan ji nava tevgerê têne avêtin, hatine dûrxistin û herkes bi tena serê xwe aniha tev digere û yekbûnekî tune ye. Perçebûnekî pir ciddî çêkirine van hevalê me ê li derva ê li Kurdistanê jî ê li Ewropayê jî. Adetê wan e. Hema ji Öcalan ji vê yekî aciz e, dixwaze her kesî tevla vê tevgerê bike. Di derbarê çepê Tirkan de jî xwestiye hem tiştan bibêje, lê Mihemed Öcalan ketiye navberê. Mihemed Öcalan jê re gotiye, çünkü ev gotina biratiya gelan û falan ji ber ku acizî heye, Mihemed Öcalan viya tim ji birayê xwe Abdullah Öcalan re dibêje. Yani gotina xwe tim vekilî dibêje ew. Divê temam serok dibê. Tu biratiya gelan dibêjî, tu behsa çepê tir dikî, temam. Lê bi şertê ku ew jî biratiya me qebûl bikin. Bi aliyekî eger Kurdek wê bibe Tirk, em ê vê yekî qebûl nekin. Yani divê eger di encama biratiya gelan de eger Kurd bibin Tirk, divê em vê yekî qebûl nakin. Kurd bila Kurd bimîne, dîsa biratiya gelan bila hebe, bila bidome. Lê Kurdên me û karmendên me yên ku dixebitin dibêjin em ê we bikin Tirk û biratiya bi vî awayî jî divê em rabin qebûl bikin, nabe. Em bi tu awayî vê yekî qebûl nakin. Em ne dijminê Tirkan e. Em tenê biratiyê dixwazin. Min ji gelek hevalê me yê Tirk re jî gotiye. Ez ê te bi Tirkî biratiya te qebûl bikim. Yani ez ê te bi Tirkî biratiya te qebûl bikim, lê divê tu jî bi Kurdî biratiya min qebûl bikî. Min înkar neke, nebêje were bibe Tirk. Nebêje were bibe Tirk, paşî jî em bibin bira. Em jî dibêjin divê çanda me bi Kurdî be ya we bi Tirkî be, hûn ji xwe re em ji xwe re. Eger tu rastiyê nebêjî, siberojê çareserî çênabe. Binêre. Ez ê dubare bibêjim. Ji Kurdên Başûr re, ji Kurdên Rojava, Kurdên Rojhilat re dibêjim. Bi çi çavî li Selok dinêrin bila binêrin. Temam? Serok gotiye ji tevgerên me yên wê derê re bibêje, divê li Başûr, Rojava, Rojhilat yekbûna Kurdan çêbibe. Wekî din li Rojhilata navîn çareseriya Kurdan tune ye. Divê em ji bo hemû perçeyan tiştekî bikin. Divê em muheqeq yekbûnê çêbikin. Ya du diyan jî ji we re bibêjim. Serok 27 sal, 28 salin di zîndana Girava İmraliyê de ye. Hinekî dibêjin cî wî baş e, xweş e. Ya dibê tu anha rabî hesinekî ji 27 salan daynî wê derê davê daynî Girava İmraliyê muheqeq dirize. Dibê di navbera min û Serok de dibê tenê sal û nîvek 2 sal hene. Min li fîzîka wî nêrî
hem çavê wî hem laşê wî xirab biye. Dibe heyeta İmralı'ya diçetê tiştan xweş nîşanê me didin. Dikin gul, dikin gulîstan wê derê. Weya ne rast e dibe. Fîzika wî çû ye, çavê wî çû ne, tendurustiya wî ne baş e. Dibe ez ji wî gêhiştir im. Aniha yekbûna Kurdan jî hat femkirin hevanno. Di nava siyaseta Kurdan de dibe komikek çêbiye. Tamam mı? Komik dî hûn çawa dixwazin fehm bikin yani. Yani komên menfaetparêz çêbûne. Bi xwe biryarê didin. Ev siyaset dibe bi vîya wê nayê meşandin. Binêre. Kurdan 45,000 kes berdêl daye. Zarokên Kurdan çûne lê tu nikarî li gorî serê xwe rêxistinê dîzayn bikî. Serokan li gorî xwe diyar bikî. Yani siyaseta legal li gorî dilê xwe birêve bibî. Gel ne di xema wan de ye. Kurdistan ne di xema wan de ye. Eger Kurdistan di xema wan de biya, wê bi Kurdî bipeyviyana. Tu dibêjî qey Kurdî ji xwe re heram kirine. Karmendên DBP hinekî baş in, temam, em heqê wan nexwin, lê yên Dem Partiyê sond xwarine ku her tiştê xwe bi Tirkî bikin. Milletê me kirine Tirk. Niha maşallah dekak pirsekî dipirse, dibêje pirsa dawî ev e, di derbarê Rojavayê Kurdistanê de gelek tişt qewimîn, li wê derê kete Rojava Dunyayê. Öcalan bawekî rasterast bê ku destkarî were kirin ji te re çi got? Di derbarê Rojavayê Kurdistanê de ji te re çi got? Mehmet Öcalan vekilî daxife. Paşê ez ê dengê vekim. Dibe serok berî 6 mehan rabû ev yek ji min re got. Bila serokên Rojavayê Kurdistanê tedbîrê xwe bistîne. Ew di xeteriyê de ne. Hûn bi xwe herin ji wan re bibêjin. Rojava di xeteriyê de ye. Ji aliyek ve Tirkiye, ji aliyê din ve Sûriye wê wan ji holê rakin. Bila tedbîrê xwe bistînin. Engî tişt çêbû. Min got, berê digotin Şêx û Mele ji Xeyîbê dizanin, lê serok tespîtê wî baş in. Zane wê çi bibe. Got bila Rojava bi her kesî re protokolan çêbike. Lê rast çêbike. Ev pir giring e. Tu zanî ez çi dibêjim. Got bi her kesî re dikare protokolê çêbike. İran jî di nav da. Wê çaxê navê İranî jî derbas bû. Lê ji bo paşerojê di xeteriyê de ye. Yani İran. Ev yek berî 6 mehan ji min re got. Yani got bila şiyar bin. Ji rêveberên rêxistinê Rojava re got. Rojava di xeteriyê de ye, bila li gorî wê tedbîrê xwe bistînin, bi her kesî re dikarin protokolekê rasterast çê bikin. Hêzên hevpeymanan 15 salan li gel wan kar kir, paşê jî ew bi serê xwe hiştin. Got bila bi wan re protokolê çê bike. Binêre vê derê Mehmet Öcalan pir caran dibêje. Hêzên derve re protokolê çê bike. Naxwaze baweyekî vêkirî bibêje. Ez dibêjim qey qesta wî Amerîka, hêzên hevpeymanî û İsraîl e. Bila tedbîrê xwe bigirin, yani vekirî nabêje. Ama vê derê mirov hem dike yani. Her çend di vê derê de em bi dewleta Tirkiye re didin, distînin, em baweyekî fermî tiştan dibêjin, lê derveyê fermiyetê dibe hûn tedbîrê xwe bi İsraîlê re, bi hêzên herêmî re xurt bikin. Dibe we dît Trump got me tiştekî ji wan re negotiye. Me negotiye em ê we wiha bikin. Yani tu garantiyekî nedaye Kurdan. Gotinên me yên wê çaxê hatin qeydkirin. Em çi peyivîne dewleta Tirkiye qeyd kiriye. Ez van gotina ji ber xwe nabêjim. Serok got ne diyarê wê çi were serê Kurdan. Wê ji holê rakin. Ji Rojava başûr Rojhilat re digot Kurdistan yek e. Muhaqqaq bibin yek. Dibe herin di qeydên deng yê İmraliyê de dengê me heye, qeydkiriye. Yani dibe peyam şand, li wê derê serokê wan siyaseta xwe bi çi rengî dikin bila bikin, ev pirsgirêka wan e, lê em dixwazin yekbûna Kurdistanê muhaqqaq çê bibe. Gemasiyên her derê û yên her kesî hene, lê Rojhilata Navîn sala 1923 hatiye dîzayn kirin, sala 2026 jî ji nûva wê were dîzayn kirin. Em dixwazin Kurd li vê derê yekbûna xwe çê bikin, dibêje Mehmet Öcalan. Veya hevanno.
binêrin. Ez ji we re çi dibêjim? Ona gurîxa çe dikine? Erê seroka ona gurîxa gel nexeme wane. Şansiyeta xwe ona gurîxa dîzan bikin Kurdistan naûmira wane. Eğer Kurdistan umira wan be ev Kurdî bipeyvîne. Bu Kurdî sankî ji xwe re kirine herama. Asla son xwarina ki diyan bi xebatkarê demê jî ê BDP qismen. Em heqê wan jî nexwin. Hema ê demê son xwarina son dûzanin bi Kurdî em diwêne son. Son xwarina diwê em her tiştî xwe bi Tirkî bikine. Tu çixare bivê diwê. Milletê me Türkleştirmiş kirin. Ve em milletekin. Kirine Türk. Xewata xwe 24 saeta heve. Bira Türk ara sıra wan dikirine li boşê dikirine. Zaten hizmeta we dikine. Çima hûn vana dikirine? Rasta rast tuyê me. Bira werine qarşî min bira bivê. Min rabê min rexne bikin. Ji rexina re jî vekirime. Kanin her tiştî xwe jî bibên. Hema ayê ez donim rastiya me ve welatê me ve jiyana me vî rengî. Pirsa davê ez ê bikim derbarê Rojavayê Kurdistanê de gelek tişt qewmên li wê derê gelek bûyer çêbûn û ket rojava hemû Kurdan û dinyayê jî ya cîhanê jî di hevdîtina xwe de Öcalan derbarê Rojava da ji te re çi got? Bi awayekî rasterast bêyî ku destkarî bê kirin tam ji te re çi got? Serok va got binêre. 6 meha ber vê got. Bira serokê Rojava bira tekbîrê xwe bîstînin. Di xetere dana. Hûn tikê her ne bi xapê re bênekî Rojava di xeterê de. Jêleke Tirkiye, jêleke Ehmed Şera Hişte ê Rojava ji ortê rakine. Bira tekbîrê xwe bîstînin. Aynısı. Bugün ya va mine beret gotin şeyh mala jigay meybiyet zana serok ama serok rın tespiti xwe başin. Bine reha go. Got eğer tekbire nesin go vej kanı bikin go. Hema rojava her kesi rakana protokola ka rasta rast çe bike. Va pirmiyime ne var ge? Tu zaniye çi duyma. Be her kesi rakana bike go. İran dahi dahiliye ve çağa ne ve İran izler var. Be her kesi rakana protokola çe bike go. Ama rüy peşe roje go ad xatar edana go. Va bizzat 6 maber ve بمره گو مبوان روش گوتی یعنی هشاری برا هشاری دمجیه وان که همینی ریختنی روژاوا مشاند دنگو روژاوات خطره ده اونا گریبه برا تکبیری خوابیستینن گو اما هر کسی راش کنن پروتوکولا که راست راست چه بکن بنره گو هر کسی را همه پروتوکول پیرا چکتی برا راست راست بگو برا چه بکن گو Hanani biner rast bu. Ve koalisyon malüsyon gücü sifte pira 15 sala ham buvan kar kuru paşecli ortaya berdan. Gubra protokole pira çevike. Trump diyor me pira tiştak ne gutiye me ne gutiye me. Ve ha bak. Gutuna ve çay guti kayıt altında. Devleti Türkiye havna meçe peyvana seki kayıt altında. Havale maşallah. Yani vanas haber nayme. Navimci. Ji Rojava re jî, ji Başûr re jî, ji Rojhilat re jî, Kurdistan yek e. A kî siyasetê xwe li wê dere serokê wan bi çi rengî dikin soruna wan e. Hema em dixwazin kî Kurdistan yekbûna wana çê bibe. Kêmayê her derê hene, ê her kesî hene, hema rûyê pêşerojê Rojhilata navîn tekrar e yapıyaka nesedû 23 da daneye 2026 da jî tekrar yapıyaka dibine em dixwazin Kurd di vê derê yekbûna xalçe. Zor zor spas kek Mihemed Öcalan birayê rêberê Rewş bi vî awayê hevando niha ez dixwazim em nûçeya deqeya dawî binêrin hûn zanin îro li Macaristanê hilbijartin hebû
Viktor Orban wenda kir. Li Macaristanê Viktor Orban piştî 16 salan desthilatariya xwe ji dest da. Ew xwast fêkirî. Ez vî hem bînim ser ekranê hevalno. Ewsa ez ji were nûçeyê bixwînim. Xelkê Macaristanê ji bo yek hilbijartinê çûn ser sandoqan dengê xwe bikaranîn. Li gorî encamên destpêkê Viktor Orban ku ji aliyê Donald Trump ve dihate destekkirin, piştgirîkirin, piştî 16 salan desthilatariya xwe wenda kir. Serokwezîrê nû yê Macaristanê wê Peter Magyar be. Li gorî nûçeya Deutsche Welle li vê derê de hatiye nivîsandin, dema ku ji sedî pênciyê dengan hatibû jmartin, serokê 45 salî yê Partiya Tîzayê Peter Magyar nêzîkî kursiyê serokwezîrtiyê bûye. Heta saet 22 nîvan jî yani heta vê saetê texmîn li gorî texmînan ji 199 kursiyên parlamentoyê Tîza wê 136 kursiyan bi dest bixe û Partiya Orban Fidesz jî wê 56 kursiyan bi dest bixe. Yani pir süper wenda kiriye. Ji bo ku piraniya kursiyan were bi dest xistin, guhertinên girîng ên yasayî bêne kirin pêwîstî bi 133 kursiyan heye. Yani anha Partiya Tîsa ya vî xortî Peter Magyar dikare bi tena serê xwe yasa derbixe, qanûnan biguherîne. Li gorî anketên dawî dihate texmînkirin ku Tîsa wê di navbera ji sedî pêncû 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 heftê de pêncû heftan de deng bi dest bixe. Rast jî derket. Rast derket. Piştî ragihandina encamên destpêkê bawekê fermî nine ev encam lê anha li gorî jmartina dengan Magyar li ser hesabê xwe Facebookê got Spas Macaristan. Kovara Der Spiegel jî got Orban têkçûna xwe qebûl kiriye. Birêya telefonê serkeftina Magyar pîroz kiriye. Yo xelk medeni ye ha. Xelk dîktatûrê jî medeni ye. Yani wenda kiriye rabiye telefonê ew ê dike. Telefonê raqîbê xwe dike dibêje temam tu bi serketî ez qebûl. Ev hilbijartin wekî qedera welêt dihatê dîtin bi vê yekê re dawî li serdema Orban hat. Aqûbet li serê Tirkiye li serê Tayyip Erdogan be. Rêjeya beşdariya hilbijartinê de jî astiyekî rekorda bû. Yani ji sedî heftû heft nêzîkî 8 milyon hilbijêran dengê xwe bikaranîn. Em jî duayekî bikin hevalno. Em hêvî dikin ku Selhedîn Demirtaş ji hepsê derkeve. Partiyekê nû li ser xeta netewîya Kurd û Kurdistanê ava bibe. Û em bikaribin di nava Kurdistanê de ji sedî nod û nehê dengê temamê Kurdan bigirin. Ev gelekî mühim e. Ê Tirkiye dostên me ê Tirk destek dane me bila weke Tirk destek bidin me Kurda. Ne ku em partiya xwe bikin Partiya Tirk. Ne wisa. Niha madem ki tu dostê me destek bide me. Mesela ez xwe weke dostê Ermenî dibînim. Ez naçim ji rêxistina Ermenî re nabêjim were bibe Kurd. Ez dibêjim na. Wekê xwe bimîne, girêdayên nirx û qîmetên Ermeniyan bimîne, lê ez ê weke Kurdekî destek bidim te. Gelek spas dikim hevalno, mala we ava textê wan mala te ava gelek spas dikim. Bi xatirê we silav rêz dem baş.